Eynê law diherê yara min bo min bixwazin. Ax ew torî nazendik bazin. Ax diherê yara min bo min bixwazin. Ax ew torî nazendik bazin. Ax dayiko baba razî keyen dibê ma ve çi dixwazin. Ax milk û malê min di bo bide nebzê ro bazin. Xwedê weznayê lim vejna zirav aqloy her du çavê bazin. Eynê law xazgên ya birêke nê dilê me yêke. Ax dê xazgên ya birêke nê dilê me yêke. Ez dê bême babê xwe ez ê rabû me neçêke Ax dê min dene lawikî nê dilê me nejêke Nê bêvarî direge ax zî me got xazgîniyê mirêke Eynê lawo dê bila bê xazgînî dê dene min mizgînî Ez bextê me xwedî de gotin min bide ne bilawikî goda dilê min eşkînî Belê bila heme heval û hogir bêjin hewe pîroz bînît Ax şirîn û evînî Ax di herê yara min bû min bixwazin Ax ew torî nazendik bazin Ay dayik û baba razî keyen Dibê ma ve çi dixwazin Ax milk û malê min Dê bo bidene zêr û bazin Xwedê weznayê lim vejna zirav Ax loy her du çavê bazin. Wextê me dema dî jî got em niha oremar ne. Rastî hem bêjin oremar korê de hem jî bêjin oremar bilind e. Em dema dî korê de bûn hem jî em bilind hatîne. Vê derê mêvanê başûrê jî Kurdistanê hatine. Em hez kem jî binasin. Merheba. Merheba ser çava xêrê selam. Xêr hatin ser çava. Xêrên dar bi gelay memnun. Hîn jî bi xêr hatin ser çava. Kam te binasin? Ez Nîhat İbrahim Xelîl Uremorî Şêla Dizê neviyê Kejûy me ez. Rastî Şêla Dizê bernama me zor temaşe dikin. Ber vê çendê wextê me zanî Şêla Dizê hatiye ji rastî Uremarê ji me got em heta em gel neaxin Em naberdin. Çawan çi jiyana Şêla Dizê çi heye çi çi ne? Vallahi jiyana Şêla Dizê normal wekî hemû jiyanê di xelkî ye û taybetî jî jiyana Şêla Dizê ser pêşmergatî ye û dikandariyê çi dişinîne. Belê. Şêla Dizê çend nifûs e texmînen? Nahiya Şêla Dizê teqrîben nêzîkî Nêzîkî 50,000 e. Gel ew ê tabiê nahiye heta nûke taze re eve saleke nahiya Şilazê danay. Teqrîben nêzîkî 50 ye, 45 ye wisa. Belê bingeha zêde ser kiş eşîr wê derê ye Şêla Dizê. Şêla Dizê gelek eşîrêt lê. Eş bara pitir Rêkaniyêt lê, eşîreta Rêkaniya. Û ya duyê jî Dûskî Mişeyêt lê. Û Zêbarî jî yê lê û Binde Barzanî jî yê lê. Uremorî zaf im ê derê. Uremorî gelek in, gelekî tey Uremorî. Teqrîben du gundê tey. Belê. Belê. Belê te ber çi hatî wê derê Uremorê ser çi? Vallahi ez hatime Uremor, Uremor gundê me ye, ciyê bo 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 pîrêt me ye. Me diviya em çîn seh keynê mirovê xwe silav keyn. Eyda we pîroz keyn. Em ji bo cejn pîrozkirinê hatiye Uremor. Yekemîn e tu hati? Na wele yekemîn nîne bes ez notoseyê de jî ez çar gerekayê hate. Nûke jî eve du sê saleke em dewam tê. Belê. Tu dixwazî bo heqê Uremarê derheqê Uremarê de bo me çi bêjî? Uremar cihek çawan e tu çi dibêjî? Walayi Uremar cihek gelek xweş e. Û zêde jî xweş e. Û derheqê Oremar de em hez kên rê pitir nav gunda bêne çêkirin rê. Rê û bar bêne çêkirin nav gunda erebe bêne çûn nav gunda. Dê baştir bît xel dê şêt gundî dê şên bi xwe xaniya baştir çêkirin dê erebe pitir heben dê rêk xweştir bîtin vê gavê pîçekê rêkawa ya asê ye. Ne heyf û Oremar weko te gotu bêrê ye. Heke rê hebin maşallah ev dere bo her tiştekî bo geryanê bo turîstan dê gelek cihê girîng bît gelek cihê xweş bît. Rastî ew gotina te em jî dibêjin. Ez hez dikim pirsek dî bikim. Te heqê eşîra Oremanan de çi zanî? Xwedê derheqê eşîra Oremara ez çi bêjim te me ji bo bo piyê xwe yê digolê bî ji mazinê xwe yê digolê bî yanî Hind. Oremorî xaseta gundê Oremor yanî serpişka eşîran e wekî me golê bûy. Yanî bêjinê paytexta eşîretê. Paytexta eşîreta çunku heta nike Oremor heme eşîretê Dinyayê yê rabît heta nûke Ûremar xwecî ye û ne rabîye û ne berdaye jî. Yanî cihek girîng e bingeha Ûremar ya ev dere. Bingeha Ûremar ya wextê xwe Ûremar geleka girîng bû. Vê gavê jî her girîng e. Heta nûke jî Ûremarî heye di mayet Ûremar de Ûremar ne berdaye û Ûremar nehatiye xirabkirin çi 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 cara. İnşallah hiç te tê xweştir be. İnşallah. Peki daxwaziya te mesela li te dengbêjek mezin heye be tanişta te daxwaziya te çi hez ke kî stranê ber xatra şêla dizê bêjî te. Ya tu bo kê ke diyarî. Wallahi ez pirêka kamîra çavkê kamîra hewe. Ez eydana pismamê xwe xira pîroz dikem li şêla dizê. Ya xir xelkê şêla dizê jî taybetî jî pismamê xwe. Û ez daxwazê jî ve hevalê dikem ku Hevalê Beşîr ku bûme stranekî bêjît ku heza dilê wê lê bîtin. Yanî ku pîçekê bete zamanê kevin dîsa jî em taze el gund dida. Hevalê Beşîr ka ew daxwaziya şêla dizê ka tu çi dibêjin? Vallahi Ama Aa, mikrofonu bir tane Xitam bala xaşme vana kida. Ser xatir şêra dizê mêvanê me hatine. Ma nebî em van strana kene diyarî. Belê cevkê ye bila bû. Bêje were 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 lo xizim zerê lo xizim zerê xayb Bêje were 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 lo xizim zerê lo xizim zerê xay Belê dibê xizim zerê li ber kulekê were loy ber pencerê loy ber pencerê xay Bêje qewl û qirarê min hate girtin hajînê êlo lêşê berê xay. Eylê gurgê çawan bede gijê dînê zozanê kanî reşê bilindin Lod berdaş çeme Loy berdaş çeme Wala xwedê law ku lawa min got dibê waliyek Tirke lo yeke ceme lo yeke ceme Xel Belê xwedê min got me got tu bi sira navê min bikî wala dibê wez cehêlim navê loy min Hesene loy min Hesene Xel Vay were were lo xiziyim zelî xay. Eylê gişka şevanê zivirê dimê kura dîna welat rast bêjin zozanê kanî reşê bilindin. Lod berdaş çeme, lod berdaş çeme. Wala xwedê law ku law dibê waliyek Tirkiye lo yeke ceme lo yeke ceme. Belê Xwedê min got me got tu bi sira navê min bikî wila dibê weza bayê me dibê navê lo min Meryeme lo min Meryeme Xeyr bêje were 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 lo Meryeme Heyla çawa dibê min maçeko loy çavê yê dayê yê loy çavê yê dayê Belê me ku tu zivirî çemalê bêje dayik û baban Wala Xwedê şibidê min sedeqekê daya xêra çayê yê loy ure malê yê yê loy ure malê Bêje ax loy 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 sebra te me Belê Xwedê law ku law dibê wez melhema lo birînê yê te me loy birînê yê te me Belê Xwedê çivkev şeva rojê peşê mano girê dana Loy bejna ya te me Xay Eylê şeva dibê xaniyê bavê xizim zerêyê Loy li ser şurê Loy li ser şurê Xay Wala şirîna dilê min ê min gore ser kerkol tek da şîmoyon Loy rexê dolê Loy rexê dolê Belê Xwedê min got serê hefsanê temam e destê Hesen Rizî danê kelam çê da Loy qere qolê Loy qere qolê Ax were were lo xizê zerê Xay Eylê gurgê çawan bide gijê dinê di go wezne hêlê Loy tu ne hêlê Loy tu ne hêlê Wala şirîna dilê min ê were bese nanê pake lo pavê sêlê lo pavê sêlê xed Belê tu yê bi xwe dira çavê reş û belay neke girê gu hep heceta lo vê dû kêlê lo vê dû kêlê Bêje law kola bo ez yadîneyim loy wezarim Wala dibê bo xetra bejna te ya binê çavê te yê reş û belek Wala Xwedê di gulê di mavî zerê lo birînî darê loy birînî darê Bêje wax loy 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 sebra te me Belê Xwedê law ku lawe dibê wez melhema lo birînê yê te me lo birînê yê te me Belê Xwedê çivkev şev û rojê peşê mano ginê yê dana lo rextê te me. Hemidoy hoy Bêje hoyê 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 Loy Hemidoy hoyê Weynê kuro Hemidê gazî veke min got xizma kêlo ciya Ax loy kermen hoyê Xay Bêje hoyê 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 Loy Hemidoy hoyê Xay Weynê kuro Hemidê gazî veke min got xizma kêlo ciya Loy kermen hoyê Eynê. Kuro Hemîdê Gazî Begê Wezîr Deşta Dûkada Sinya bi ser keftê. Axloyê deşte pane. Wala çema dimê singê xizamaniye gulo. Elo yek rihane. Belê şeva dibe Hemîdê Gazî Begê Mîrê dijina babê 12 kuran. Wala şeva tanga mala serkanî kê şeva qewl û soz û qirar. Elo gelek dane. Wala şeva ve serê serojan û sê şevane Hemîdê Gazî Begê kevtiye kolanê dûrkê. Axlo maye bê xwe yo lo bê xwe ye dane. Bêje hayê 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 Eloy Hemidoy hayê Weynê kuro Hemîdê Gazî Begê min digot xizo kêlociye Eloy kerme nayê Eynê kuro Hemîdê Gazî Begê Wezîr deşta dûkada sinya bi ser keftim. Lo bidehlo dirê. Wala şeva dimê babê xizo şuve hato. Lo xizot xurê. Belê dibe hekemanda Xwedê cana cesedê min keftî bît. Wala tu yê piştî kelîma şahidê îmanê ne wezê piştî emrê 66 salan. Wala wezê dest deme darê elemanê se singê te kalê kevir keme agir Elo pertêt guriyê Xay bêje hoyê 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 Loy Hemidoy hoyê Xay Weynê kuro Hemîdê Gazî Begê min digot xizo kêlojiya Loy kerme nayê Xay Ez dê vê stranê jî keme diyarî Xweda hez ket. Ser navê Ûramar û bitûna Kurdên me hemiyan. Belê paşê piştî ku mirovên me yê Iraqê Mihsin Ûramarî keme diyarî bû hemiyan. Wêje axa wezê bi herêma Ûramarê wezê bi daketim. Axlo bi gundê ya Belê çawa wezê çûme pişta cer te dibê val mêrgo yo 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 Axlo loy vazo yo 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 zana yo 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 Xay Belê çawa wezê çûme bistiya kevniye dibê wezê ser milê rastê zivirêm dimê singê çiyayê cer te Wala wezê ser milê çepê zivirêm dimê çilo çarkaniyê yê lo henda ya ştaziyê Bêje de hay axa oy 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 Axloy kovandarê yê teme oy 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 Xay Bêje axa wezê bistiya bikevliye bida keftim Aklına bakan ya Beni şamamızı çömedim hava gündü Aklına ben herim ağrım Beni şamadı ben veze çöme havşam veze demelomu ya Aklı dere diva ya khane ye Beje da hay aha oy oy oy. Axnoy kovandarê teme xaym. Belê şeva minê binê xedayê nava herêma Oremarê divê dengê ka ya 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 Ax lo lo li dinyayê veda ya Belê şeva dibe tewşa mezin rûniştine min got bine ka ka bira ya Wala min ê bi ser bike xurt û tolazan Belê min got hew me vekîne kirîne digot tu nizanî Wala digo ev ye lola süt axa ya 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 Belê şeva dibê şanê devret ber şala da dibê demançê bironîne Welat ber şala da digo xencera lo ay debanîne Xaym Bêje axa dibê wezê bi herêma Oremarê bigeriya Wala digo ev e serê sê salan e. Wala tu me nayrisê kevtê devra çino ya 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 Ax lola dibê rexê Oremarê Belê xwedê me got serê sê salan e dimê sûto axa keftiye va çilo çiyan alo lo alo rê nedayê Xay bêje de hay axa oy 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 Axnoy kovandarê teme Xay Bêje axa wezê bi herêma Oremarê bigeriya Belê şeva min got dimê sûta axa bay li eşînê kir. Wala gotin li kêv dene bi kafirê bilal mehlê havînê bê te Ax lo lo bê te xalê Belê çawa dibê mehlê havînê tümena ürisi dana nav bağ û baxçê wêt Alo lo alo lo remalê Belê çawa dibê sütû axa gote elçiyan hene dev ser wike pisyar bê bike kaniyeta bi kafirê çiye xay Belê çawa dibê melçî çûne da pisyar bikir dibê baş qumandanê wê tümenê gurgî paşa Wala ku ez ê rabim roja şerê çime geniye bali da gel İngilîs alo alo milaqetê Welê şeva dibê sütû axa 1800 mêrê xudanê çekor rexta dibê 800 mêr jê girtin Wala dane pêşe xwe dibê sê roj ben û hingê çûne geliye bali da digon leşker û heta dengê tivinga man hêl çilo çiya neyêt Wala çi qeza çi bela lo lo alo eş kesê ne lo lo Belê çawa roja serê berê xedayê tümena Ûnisif ser û bina da kevte geliyê valindan wan Wala çawa dengê timenga sûto man hêr hatû ê Ax lo berçar qola darê te bi tümenê lo lo Belê çawa dibêje tümena Ûnisif bira wala kes nehêla bû ê Ax derabe axa oy lo oy lo oy lo oy lo ax ax lo kovan darê temel dünya ê oy oy oy.